Çend rojên pêşiya me lûtkeya Astanayê bi rê ve diçîtin. Di navbera Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan, herwiha Serokkomarê Îranê û hevdem yê Rûsyê. Di vê lûtkeyê de çi tête çaverêkirin? Aya gelo ev operasyona esmanî yan jî cara ku Tirkiye jê re dibêjîtin hêrişa esmanî dê derbasî operasyonekê bibîtin ya zemînî û berfirehtir? Di kivanê de radiwestim ji hêjayê Farûq Hacî Mistefa, Serokê Rêxistina Berçav bo Geşepêdan û Demokrasî û Ragihandinê li studyoyê li ba min e dipirsim. Hêjayê Farûq gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 serçava. Fermandarê Hesedê dibêjîtin ev e salek e Tirkiye plana vê operasyonê danabû ji xwe haya me jî jê hebû. Îlaqa wê bi teqîna Cada Îstîqlala Stenbolê ve nîne ji xwe niyet ev e bû. Em ê jî bi hemû awayekî li ber xwe bidin. Bi reya te kî vê bawerî û hêzê dide Hesedê heta ku bi hemû awayekî li ber xwe bidin, berevaniyê ji xwe bikin? Di demekî de ku hemû amaje bo yekê diçin, glopa kesik ji aliyê Amerîka û Rûsya ve bo Tirkiye hatiye helkirin. Bi rastî ez jî yanî nêzikî gotinên General Mezlûm Ebdî yanî ez di ser wê xetê me ti eleqet lê yên ti eleqeta ev lêdana a diho dorê 700 kîlometr teqrîben ji ji Şuheba û heta Qendîlê li Dêrîkê jî tesîrek mezin kir. Ti eleqeta vê û mersela ew ê tune bû. Lê ew tevcîra hane li Teqsîmê, li li Stenbolê hate çêkirin, raya giştî Tirkî pê qane kir. Yanî ew ya nameyeke hingirî bû, ji Tirkiye re bû. Lê bi rastî jî ev ne bes salek e, 2014 de heta roja hîro tim di bin lêdanê Tirkiyê de yanî em Yanî jiyan dikin. Ez bi xwe ji Kobanê me û çend rêberê ji Kobanê hatim û êvarî jî em raneziyan me mutabiî vê meseleyê dikir. Tiştekî ji te re bêjim. Sê çar tişt vir di vê lêdanê de tê xuya kirin. Tirkiye di bin bendî em bê 51 di a Mîsaq el Umam Muttehîdê de di wî dibêje min yanî ew ya rê dide min. Bi rastî jî Ku em bi çavekî qanûnî li vê meseleyê binêrin. Ev yanî dibêje rast e, bende ew benda bendî 51 dibê dewleteke tenê yan jî kom dewlet kare dîfaê xwe bike ku ew dewleta tehdîd bûbe ji ber ku endam e di Umam Mutehîdê de. Lê şertê wê heye. Şertê wê çi? Dibe îcraatî hane ku hîwar û têklî û ew rê nemînin pişt re karê bike. Ev yek yanî dewlet nîye lê wekî. Ev şerê hayî dihoy îvarî hate çêkirin heta roja hîro ew ya temamî eksî qanûnê duwelî li hiqûq yan qanûnê duwelî el însanî ye û heta qanûnê duwelî el irfî û însanî ye jî. Çimkî misteşfa ye. Sehafîn in, bunya tehtî a miheta kehrebe ye û. Heta xorak, embarên xorak. Yanî heta embarên yanî ew mesela a xîzaî. Yanî ev her sê çar tiştên han ew bi xwe xwe îdane dike. Yanî Tirkiye bi xwe xwe îdane dike. Lazim e Tirkiye ku bi aqilekî siyasî be qala qanûnê jî nekira. Tu lê diyê tu dijminê Tu îtîbar dikî em kurd dijminê xwe ne tu li me didî tu qala qanûnê nekî çimkî tu qala qanûnê bikî ew qanûna ew bendê 51 jî ne rast e û qanûna duwelî însanî jî çimkî Sûriye dewletek herbê heta niha qanûn duwelî însanî Ser vî esasî rêveberiya xwe ser hikûmeta Şamê dikarin çi bikin? Ew hikûmeta Şamê îrada xwe îrada xwe îrada Rûsye û tiştî çêbûyî bi îtîfaq Bi Rûsa re hatî çêkirin çimkî ezmanê wê mentiqeyê ew ezmana dibin yanî misokerekirina wê ezmanî a Rûsî ye. Yanî Rûsya rê daye ev cara yekemîn e. Xwe bi piranî li navçeyên ku Rûsya lê ye encam dane. Tabii. Yanî Rûsya rê daye ki bi îrada Rûsî hatiye ew kirine. Çima Rûsya ev erê daye? Çima Rûsya? Sê çar tişt hene. Yek jî bi rastî xizmetî hanî ku Tirkiye ji Rûsya re kirî di tengî Bakur û Rojavayê Sûriyê xizmeteke gelekî mezin e. Yanî miarede heta teqrîben Hema û wa yanî em bibêjin mihafezatê hane ê orteyê Sûriyê hat gihîşte xeteke li nêzîkî Idlibê. Ev Sûriyê gişkî da Tirkiyê. Ev yek. Ê di diya xizmetê Tirkiye ji Rûsya re kirî Tirkiye dewleta yekemîn e di NATO de û di. Nêzikî Îttîhad el Ewropê û bi deha yanî îttîfaqiyat hene ala esas bibe endam di Îttîhad el Ewropê dewleta yekemîn e heta niha ne sînor yanî bê mane têkildar e bi Rûsya re bi va herba didî Ukrayna. Bi te behsa erê kirina Amerîkayê jî kir. Na ez niha qala yanî li ser Amerîka deng kim. Ev xizmeta di diyane jî re dike. Tirkiye xizmeteke mezin di herba Ukrayniyê ji Rûsya re kir, Rûsya rê berde û xizmeta hane a yekemîn jî ew mesela rehet rehet ev herêmana dikeve destî hikûmetê. Hikûmet bi xwe bê îrade anha îro şeşe xwe hate yanî hatin yanî hatin kuştin, hatin şehîd kirin, nizam navê wê çi lê dikin. Şeşe wan hatin kirin û ti daxuyan jî heta heta vê lehzeyê nizam min nedît ti daxuyan hatê derxistine. Hikûmet hikûmeteke bê îrade ye bi rastî ema Qesedê jî Qesedê jî nikare tiştekî bike. Bi rastî jî ku em dîsa çavê qanûnî li meseleyê binêrin ev şerekî wiha qanûn diwerî însanî rê nade çimkî yanî pîvandin vêr dibê tewazin quwa. Baş e gava Mazlûm Ebdî dibêje ev hêriş û gef û operasyon tenê di sinûrên wan de namînin dê berfireh bibin. Mexseda wî çi ye? Çi li pişt gotinê wî ye? Rast e. Ev yani ez bi xwe ew hücûm hücûmê berrî yani bi mane ê yani hêzeke eskerî yani hücûm bike ew ez yani pir dûr dixim li pir esbaba. Yek jî ew hücûma wa tesîreke mezin li li adaî Qesed yani bi mane herba Qesed didî Daîş wa tesîreke mezin lê bike. Yani te here sînorî Qesed û Daîş, sînorî Qesed û Dêrezorê tu li wê derê binêr, ew ya îmkaniyetekî gelekî mezin pê gerek e. Ev îmkaniyetê Qesed li wê derê dîsa têrê nake. Ku şerek warga were çêkirin ew leşgera here wê derê wa tesîreke mezin li mesela Daîş. Li esmanî dê berdewam be ev hêriş? Ez Ez dibêjim li em Kurd heta min postek jî duh jî yazî kir û pêr jî em dibe tekeyif bibin ev qesfana wa berdewam be û ev museyerat ew teyarê hane ê bêj ew wa ew jî berdewam be ev qedera me ye em ke heta dawiya yanî heta dawiya pirsa Sûriyê dibe em tehmûl kin. Tehmûl kin yek lakin ew tehmûlkirina jî mocî ew pê gerek in yanî karek pê gerek e. Yek jî yek hêza kurdî pê gerek e. Bi rastî kurd jî ji hev ketînin, tevgera wî siyasî ji hev ketiye, nikarin namak mişterek bi dewletekê re bişînin, nikarin yanî karekî yanî bi hev re bikin heta ku xelkê te netirsê. Niha li Kobanê, li Dêrîkê, li xelkê me yî yanî Rojavayê Kurdistan bi rastî gelekî bi zû bûyê û rehet rehet ji te dît wê demê hema çiqas cinaze ji Cezayir hatin Ku ev sînaryoyê hane ku qesfê istimrar bike kes li Rojava de namîne. Ku tevgera siyasî tevgera siyasî ez zanim nikare tiştekî bike çimkî ne ew tevgera ên xasî Tirkiye ye lê hema li kêlek xelkê xwe be xelkê xwe netirsaye. Bi reya te bi vê operasyonê hevawayê Efrîn, Girêspî û Serêkaniyê Tirkiye armanca Kobanê jî dagîr bike? Na, nikare bike. Ji pir esbab hene. Ne yek yanî ew hêza Sûriyê hane ku şer'iyetê dide Tirkiyê vê re dibên Ceyş el Wetenî ew ya niha di haleke pir yanî olozêk mezin de ye. Çimkî ew Heyet Tehrîr Şam ew Cebhet Nesra û Feyleq û ji hev ketine û tên û dişin û Cebhet Nesra ku bibe edat yanî bibe destek destî Tirkiyê de ew ya Cebhet Nesra tenzîmek îrhabî aşkere ye. Yanî Tirk nikare aşkere Cebhet Nesra bînê bibêje de yala li Kurda xe çimkî wa Tirkiye îdane bibe. Bi dizî. Dawiyê çi ye yanî her dê Kurd bêne kuştin, derbeder bibin? Qeder e. Ev Çawa dikare ev qedere bê guhartin? Ev qedera me em Feqet yanî tiştî hane ku dest me derdikeve em karibin xwe bikin yek, bikin yek gotar di raya giştî alemê, li Umam Muttehîde, li va yanî em bibêjin rêxistinên navdewletî em yanî di wê meseleyê de bixebitin heta ku em karibin dijminî xwe tazî bikin. Lê wekî dîn di hêlê eskerî û di hêlê ev şîarat û ev xîtabat ev ya ev Ti songeyê nade. Feqet yekîtiya me songeyê dide em milet dibe yek, bi gotara xwe dibe yek. Aniha ti here li Ewropa, li Emrîka û ez bi xwe darim kongira hazir dibim ku qala yanî. Siyaseta Kurdî dibê dibê siyaseta Kurdî ne li hev e. Yani em Yani eger Kurd bibin yek li Rojavayê Kurdistanê bi reya te wê van metirsî û hêriş û operasyonên artêşa Tirkiya li ser navçeyên Rêveberiya Xweser kêm bikin yan nehêlin? Na taban ne bes Rêveberiya Xweser heta yên tesîra xwe li her çar parçê Kurdistanê jî dibe. Ev wextê em li hev bin wê çaxê tiştek hê vê re dibêjin dairet esîqa yanî ew ew dostên me yanî ê li derva Hiceta wan jî qewin dibe û ew jî ew hiceta fere dibe. Ew ya kare tesîrekê li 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 ew ê bikin li heta li di mersela ku biryarek wek biryara lêxist lêdanê were kirin anha meselen ku dewleteke me heba ku elemeke me heba vê lehzê karibû daweta Meclis el Emin bikir ew yanî Umam Muttehide îctîmaeke îstîsnaî çêkira ev rewşa yanî nîqaş bikira. Çimkî em bê dewlet in û bê dostên Mêhane qewin in jî û em nikarin tiştekî bikin. Ez te re tiştekî mirsela Emrîka bibêjim ev Emrîka ez yanî bi rastî jî ne ino elimdar im lê xwendina min. Emrîka xwe ker kir di vê di vê ewê de dixwast ino hikûmet ev bi vê lêdanê derbas bê çimkî ev vê re dibê tenfîs bi erebî dibêjin. Yanî ew raya giştî tirkî xeniqî bû piştî Teqsîmê. Emrîka xwe ker kir hîro. Lê Emrîka ez bawer dikim ji xîlalê ji vir heta heta 24 saete dîn we daxuyanek wan hebe û pozîtîf bê jî li yalî Kurdan. Baş e, li dawiyê tu rol û bandora Qendîlê li ser biryarên Rêveberiya Xweser bi egerekê dizanî ji bo berdewamiya van hêrişan? Niha mersela Qendîl û têkiliya yanî Rêveberiya Xweser û û Qendîlê ve ew yanî nîqaşekî mezin yanî ez dibêm mestir pê gerek e û bi rastî jî ez ez vê gotinê tim jî dikim û ez niha jî pê fikirîm. Ku PKK bibêje ez kê xwe hel kim, wa Tirkî şerekî bike ku PKK xwe hel neke. Şerekî bike PKK çimkî hebûna PKK, hebûna hêzek ew ew hebûna yanî muesesa eskerî Tirkî ye û û debta wan e daxilî ye jî. Ev mesela girêdanê û girêdana mesela Qendîl û ew rast e. Partiya ke talî pêşî niha yanî têbînên me hane ku li ser vê meselê no Qendîl te yanî bi mane destê xwe bi aşkere tu nekekî ta talî pêşî em Kurd in Kurd jî alîkariya hevde dikin lê mesela Tirkî mesela Kurdî ye ne mesela Qendîlê ye ne mesela YPG ye ne mesela PKK ye ne mesela Ev tiştê niha na na çêbûyî ev xelka tirsî tu zanî Kobanî sifir kîlometre yanî li ser sînor e. Ne bi hewciyê hane ku tu va tayarê herbî û tayar û yanî tu werî saet danze xelkê gîj xew rakî ne bes Kobanê tenê heta yanî Dêrîkê jî. Yanî ev Mehzelak e bi rastî, mehzelak yanî îrhabek e bi rastî. Belê, hêja Farûq Hacî Mistefa Serokê Rêxistina Berçav bo geşepêdan û demokrasî û ragihandinê gelek spas bo şirove û dema hewe bi xêr hatin ser çawa. Spas.